Mizgîn Xelîl berdevka Kongra Star ya Herêma Firatê ji xwe wek hûn dizanin îro sisî mehê meha Nîsanê em ber bi nêzî rojbûna Rêber Apo va tên. Wek ku rêza çalakî me hat li dar xistine wek ku Kongra Star yek jî jî çandina daran ku îro ji aliyê Komîta me ya Aborî ya Kongra Star ve hate çêkirin. Li vê derkê bi sedan bi hezaran milet li vê derkê kom bûne. Em bibêjin bi sûretên Rêber Apo bi alên Kongra Star erebeyên xwe xemilandin wek ku çalakiyakê ji qada jina azad hetanî Vê derê baxçeyê Rêber Apo em hatin ji bo ku va daran biçînin ji ber ku Rêber Apo herî zêde ji ekolojiyê ji xwezayê hez dikir her tim û tim dixwast ku xweza zindî bê însan bi xwezayê jiyan bike di nav xwezayê de jiyan bike jiyanê xwe bi xwezayê re derbas bike ji ber vê yekê em jî dixwazin ji bo Rêber Apo vê rojê diyarî Rêber Apo dikin ji xwe em rojbûna wî jî li tevayî gelan Li miletê me, li miletê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û li miletê Rojhilata Navîn tevayî pîroz dikin. Ji ber ku em wekû jin me rêza çalakiyê xwe li dar xistine ji ber ku hebûna me vebûna Rêber Apo ye. Bi saya Rêber Apo, bi saya fikir û ramanên wî em gihîştin vê rojê wekû jin em tekoşîn dikin û ne tenê îro jî wê tekoşîna me berdewam bike hetanî ku azadiya Rêber Apo ya fîzîkî tê misogerkirin û hetanî ku xeberek ji Rêber Apo were wê çalakiyên me her tim û tim hebin.